Ve tesise guambra çeyrikine mi binin çok ki normal vra fabrika ki çeyvekin dev fabrikayı o jiv şunda em xapanı go ses 400 dolar me bigrin 2000 dolar erz 2000 dolar erdi chargeat da çeydi jiv chargeayı icare megu em naxwazın em via bravial vra çeyne be em via vra naxwazın ve zehri namera çeynekin çima fabrika ki nan vra çeynekin ve zehretini davet name em xwedî heywanê me pir dora 20000 heywanê me heye ji qarşî wî jarê belediyê em tedît kirin bi tedît ta navê me dan Qandîlê ji Qandîlê şunda rişwet teklîfî me kirin got em ê pera bidin we pir yani em anî gihan vê derê zabita danîn li wê derê zabita sîleh keleşkov her tişt didanê danî bera me didan yani vay gişti kameralar her dere derketin gişme yayın kırın din. U ji şunda bakım elme nakil me nanır yani çıma me va çopa ne iş çebi em nahilinci çebi gerçeğavi yani em nikan em karşinin em vata çebi gelen bir günde oktar bakınız vira herin yani. Burada da o yukarıya kadar var ya. Alan olarak buralarda. Wali hat bi helikopterê sera geriya gerekî 6 kilometre dûrî gund ba 800 metreyî nav gundayî 800 metreyî dûrî gundê yani ew gund nav hevdayî ji ber wîya walî demek onayî neda iptal kirin hat müteahhit giş rakir ji vê derê heta çîmantoyê binê wê jî bu kolê ji wira bavê heta çîmantoyê binê wê ji wira kolaya avêtî jî ana erdê me giş mehok kirî giş xerak kirî و جاره برا آیری درای جی انسان دشین سرمه رشوت تکلیفی وانجی دکن او جیتین دبی حق نعبر ویا چه به ام جی نخوازن ام ناهلن چه به یعنی ام قارشینن